Ji dema êrîşa Tirkiyeyê li ser Efrînê û taniha binpêkirinên grûpên çekdar di dermafê welatiyên deverê de berdewam in. Ya herîda wî jî jineke bi temen ji alî grûpên çekdar ve rastîlêdanê hat. Rêxistina mafên mirovan li Efrînê ragihand ku di çardehê vê mehê de li gundê Satiye li navçeya Mabata derbiderekî ji Idlibê êrîşî jineke bi temen kir û lêxist. Her wiha gotinên dûr ji reweştê jê re gotin, ji ber ku nerazîbûna xwe ji şivantiya ajalan di navzeviyên wê yên Zeytûnan de da diyar kirin. Ji alî xwe ve piştî vê bûyerê welatiyên gund xwe kom kirin û berê xwe dan navenda navçeyê da ku giliyên xwe pêşkêş bikin. Lê taniha li gorî rêxistinê polîsên sivîl tirên me nestandiye. Her li gorî rêxistina mafên mirovan ku hejmarek ji neştecîkiriyên çekdar li gundê Eltanyo li navçeya Raco ku ji hoza Elmualî ne, roja înê di siyê meha borî de dixwestin hejmarek ji kelûpelan ji dukanekî bi deyn bîne û dema ku xwedanê dukanê nerazîbûna xwe da diyar kirin, rastîlêdanê ji alî neştecîkiriyan ve hat û di encamê de birîndar bû. û piştre xwedanê dukanê bi navê Mihemed İsmaîl gilî li cem polîsên sivîl kir, lê taniha turên ma di dermafê wan de nehatiye standin. Li aliyekî din welatiyên bajarokê Bilbileyên ku li Efrînê dimînin û hejmara wan 135 heta 140 malbate hên li benda bersiva komîta vegerandina mafan e ku di Eylûna sala borî de soz dabûn wan, dê malên wan yên ku ji alî grûpên çekdar ve hatiye desteserkirin dê vegerînin. Di sala 2018 de Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriye demkî ve bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê kontrol kirin. û ji wê demê ve rojane binpêkirin di dermafê welatiyên deverê de têne encamdan û li gorî ku şirovekarên siyasî dibêjin armanc ji wan binpêkirinan ew e ku welatiyên deverê yên ku li ser mal û milkên xwe mane ji malên xwe derkevin.